Ew dem her çaxê we xweş be, guhdar û bînerên hêja û delal ji xwe bi xelekekî nû ji pêşbirka rojî em li pêşberî we ne. Niha jî wekî ku hûn dibînin liv û tevgerekî pir mezin di nava bazara Dirbêsiyê de hatiye destpêkirin. Em binerin jî gelo xelkên me haziriyê xwe û çi dikin, dayikê me haziriyê xwe û çi dikin, bi hev re hem pêşbirka xwe birêve bibin hem jî nerînê gelê xwe jî guhdarî bikin. Merheba. Ahlen serçavê me. Çawa yî rewşa te çi ye? Sax bi Xwedê zaroka me elhamdulillah sax bi bera serê we ji ber sax be. Sax be. Em navê te nas bikin. Bavê xebat ji Dirbêsiyê. Belê. Meha Remezanê çawa derbas dibiya bû? Xwedê baş e, xweş e û hênik e û alem pê nahesin û pir bi xweşî derbas dibe. Belê. Tam pirsekê bi ku te bersiva rast da ez diyariyekê bidim te dibe? Kerem ke. Pirsa min jî dibêje kîjan saziya navnetewî dikare biryara parastina deverekê bide û wê têxe nava meriyeta mirovahiyê. Kîjan sazî, saziyek navdewletî heye dikare biryar bide no wê devera hanê biparêze? Xiyara tune de. Belê em bidin te, tu dibêji UNESCO ya NATO? NATO. Çima ne ya dest pê kir? Ê bira dest pê. UNESCO ya NATO? UNESCO. Tu bersiva xwe tekî dikir? He. Bersiva te rast e diyariya te ji kampanya Emînoyê. Spas. Merheba. Hela serçava. Çawa ye rewşa te çi ye? Walla baş elhamdulillah wisa. Em navê te nas bikin. Navê min Ehmed Hec Mûsa ye, Dirbêsiyê me. Kam pirseke ji te bikin. Beriya pirsê, tu rewşa bazarê îro çawa dibînî? Cejn e, nêzîk bûye? Xweş e, gelekî xweş e. Cejn e û milet daketine sûka çek ji zaroka re, wê bota ji çek meçkê zaroka bikerin û cew xweş e, ber îdiya yê gelekî xweş e. Wekî din. Belê. Niha em pirsa xwe bikin. Pirsa min dibêje Peymana Lûzanê kengî hatiye destnîşankirin? A Nûzanê wellahî. Wella ne zehmet e. Ne? Erê wellahî ne zehmet dibe ya. Kengî hatiye destnîşankirin? Wellahî ez nizanim. Tu nizanî? Na. Ew xeyarata te din. Tu dibêje 24 ê Tîrmehê sala 1923 ya 25 ê Temmûzê sala 1923. Ez bêm belkî Temmûzê 23 yî. Ekîd? He. Tu naguhere? Na. Xelet. Xelet e. A dest pê kir. Ew ew jê pê fitine. 24. He. Ê Tîrmehê. Tîrmehê. Tîrmeh. He. Bersiva te rast e. Xelata te ji kampanya roj. Saet xweş. Ser çavan. Merheba. Ehlên. Çawa ye? Baş. Navê te çi ye? Dana. Dana. Meha Remezanê cejn çawa ser we derbas? Baş derdik. Te haziriya xwe û cejnê kiriye? Te çi kiriye? Wala min terûn bot kirî mayî kemze. Cejn xweş e? Te liv û tevgera sûkê çawa dî Dana? Wala gelek xweş e baş. Bê ku yek wer ji xwe re bikir dixwazir sûkê bike. Ka ez pirsekê ji te bigote bersiva rast ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje nizam te şopandî neşopandî lê wê bi te re alîkar bin. Li Kurdistanê yekem ajansa jin a hat vekirin navê wê çi ye? Nizanim. Tu dibêjî Jin News ya Jinha? Jin News. Ekîd. Jin News ya Jinha? Jinha. Bersiva xwe tekîd dike? A. Bersiva te rast e xelata te ji met'ema civî. Saet xweş. مرحبا. اهلين وسهلا. كيفك شو اخبارك؟ الحمد لله شلونكم انتم؟ تسلمين يا رب نعرف اسمك؟ نور محمد حاج علي. بالبداية نعرف منك أجواء العيد، العالم عم تشتري ما عم تشتري، كيف هي الأجواء؟ والله أول رمضان شوي كان يعني تقدري تقولي حركة كتير ضعيفة، بس الحمد لله صار لنا من 15 رمضان وطلوع الحركة كتير كويسة، تلاقي الفرحة بعيون الأولاد يشترون أغراض، نظارات، هيك يعني عرفتي؟ الأهالي صار إقبال كتير على شراء اللباس، على فكرة رغم إنه الأسعار كتير غالية ها، بس يعني مفروض تعي اليوم وأنت عندك ولد ما اشتري له ثياب، يعني مفروض والحمد لله الله يديم المحبة وإن شاء الله كل عام وأنتم بخير. في إقبال كبير الحمد لله رب العالمين. نسألك سؤال إذا جاوبتي صح نعطيكي هدية، سؤالنا بيقول يوم اللغة العالمي ايمت هو؟ ايمت بيتم الاحتفال بيوم اللغة العالمي؟ مو العربي ولا الكردي، العالمي. اللغة الأم عالمية يعني آه 21 شباط. متأكدة من جوابك؟ أكيد مع لا خريجة حقوق ما تعرف هيك معلومات. جوابك صحيح وهديتك مقدمة من شركة تسلم شكرا كثير لك كل عام وانتم بخير. مرحبا. Serçaval û sela. Çawa rewşa te çi ye? Baş im sax bin. Em navê te nas bikin. Siyamed Silêman û Elî. Kam destpêkê ji te nas bikin rewşa cejnê çawa ye? Ji xwe îro wek em dibînin li bazarê jî liv û tevgerek pir mezin heye maşallah em wê jî nas Dê liv û tevger a şekirê îdiyê û a çekayê û milet ji xwe re dadikeve sûkê wek kel'adê ke her îd yanî û înşallah îdiya we pîroz bû a miletê kurd gişî pîroz bû. Di liv û tevgerê wek salê par dibîn ya îsal çêtir e? Wellahî hebkek kêmtir yanî es'ar hebkek buha ne bi rastî û milet wilo yanî wed'î wî ne wek wed'ê berê yê û yanî bi rastî hûn hûn xweş zanin yanî. Erê. Tam pirseke ji te gote bersiva rast ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje şêrgele. Şêrgele helbest e. Helbesta kîjan helbestvanî ye? Kîjan helbestvan vê helbesta bi navê Şêrgele gotiye? Cegerxwîn. Ez xeyareta te dikim. Tu dibêje Ehmed Huseynî ya Arjen Arî? Arjen Arî. Tu bersiva xwe te kiriye. Bersiva te rast e. Xelata te jî ji Dirbêsiyê tê. Saet xweş. Ser serê, ser çava li ser. Merheba. Ehla û sehla. Çawa yadê rewşa te çi ye? Baş elhamdulillah sax be. Em navê te nas bikin. Emîna. Emîna. Meha Remezanê cejn çawa ser we derbas dibe? Wala elhamdulillah baş. Erê xirad mirad buhay bes elhamdulillah baş. Di liv û tevgera sûkê çawa dibînî? Wala buhay. Erê wala buhay. Bes millet heye? A millet heye wala. Ê xelkê bikir cibarîn xelkê çi bikin ma. Newloyî e. Rast e. Te haziriya xwe û eydiyê çi kiriye? Hîn me heziya tişkî nekiriye wala ebeden. Te mal neezilandiye? Belê mal eziland wala. A me eziland wala. Te şekerê xwe kiriye? Na hîn nekiriye wala. Çekê zaroka? Na. Te kulîçe çêkiriye? Na. Bay. Te berê kulîçe çêdikir? E. Çawa çêdikir? Ser desta me ji xwe re çêdikir. Dikare ji min re terîqa wê bê. Ji gote terîqa wê got. Ez ê xelatekê bidim. Terîqeyê nuqta hevîr dikir. Tiştekî bi tefsîl ji min. Şekirê me, em şekir dixênê û em zeytê dixênê û dermanê kulîça û em hevîr dikin û em lê dixin. Ev terîqa. Çi qeysî bi çi qeysî didixênê? Ê bi Xwedê ne bê qeyas ez çêdikim. Eh, ez bê qeyas çêdikim eh. Te pir çêdikir, hindik çêdikir? Walla hesebê zarok e, yanî gorî te zarokê xwe me çêdikir eh. Erê. Niha zarokê te li vir in? Na. Ez De inşallah. çikim zarokên tune be zarokê birê min e, tê min xwedî dikim. Ê wan tu xwedî dikî. Xwedê wan bihêle. Kam xelata te jî bi te din? Sax be Rebbî. Înşallah cejna we pîroz be. Xelata te jî ji zêrê Remboyê. Sax be Rebbî. Merheba. Ahlen selama serçavê. Çawa ye rewşa te çi ye? Sağ xweş we razî elhamdülillah sağ. Em navê te nas bikin. Navê min Abdulazîz Abdulbaqî ez sikanê Serêk Enî im asaj Kerbetilî me. Serçava. Em hinekî rewşa cejnê ji te nas bikin. Liv û tevgera gel çawa yî baş e ne baş e? Walla sûk baş e hebkî buhabûn heyî buhabûn tehdil alemê dikin. Alem feqîr in yanî hebkî vî hewî. Buhabûn bêtir di kîjan alî de heye? Bi Xwedê di her mecalî yana wek şekir, zeytê, mewadê xwarinê gelkî buhabûn heyî û alem feqîr in yanî erê wala. Kam pirsekê ji te gote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje şêrgele. Helbesta kîjan helbestvanî ye? Şêrgele. Ez xeyarata te dim. Bêje ez xelat. Piçkî zehmet e. Dibêje Ehmed Huseynî yan Arjen Arî? Ehmed Huseynî belkî. Tu bersiva xwe takî dike. Ehmed Huseynî ya Arjen Arî? Arjen ber Arjen. Arjen. Bersiva xwe takî dike. Bersiva te rast e xelata te ji met'ama cûrî. Saet xweş. Merheba. Erê. Çawa yî? Baş. Navê te çi ye? Mihemed. Mihemed çi ban te dikin? Mihemed. Kê wexta bang te dikin çi ser dibêjin? Mihemed wê Mihemed. Nabêjin Hemûdî. Ana digotin Hemûdî. Hinek dibêjin Hemûdî hinek dibêjin Hemed. Tu ji kîjan navî hez dikim Hemed ya Hemûdî? Hemed. Bereke ji te re navê Hemûdî. Tamam. Ka Mihemed ez ji te bipirsim. Te filam kartonê Papay dinerî? Ew ê wexta sebanix dixwar û lo edalatî çêdikir. Hezkiriya wî di filam karton de çi bû? Çi bû? Alî te dika. Seyfûn. Ne seyfûn e, wer birdi. Zeytûn e ya etûn e? Zeytûn e. Ekî? Kerem bi xelata te ji huliyatê besam spas. Bînerê me ji xwe li vê dera jî pêşbirka me bi dawî dibe. Li benda min heya xelekeke nû hûn her şad û bextewar bin.